Di çarçoveya îstimlakirina Sûriyê de merheleya sêyem dest pê kir û li taxa benûsenê ji 200 zêdetir xanî yên binê sûr û bedenên gela dîrokiya Amedê tên rixandin. Waliyê Amedê Munîr Karaloğlu digel parlamenterên AKP li ciyê ku rixandina merheleya sêyê pirskonferansek li darxist û derbarê projeyê de zanyariyan da. Bizim moralimizi de motivasyonumuzu da bozmaya gücünüz yetmez. Walî Karaloğlu got, hin aliyên fitne hene ku gavên baş xerab nîşan didin û diyar kir ku rûniştvanên ku xanî wan hatine îstimlakkirin mexdûr nekirine. Size buradan edibese diyoruz. Yeter artık diyoruz. Bu şehrin paçalarından çekmeye... Em ji wera dibêjin êdî bes e. Destê xwe ji dawa vî bajêrî berdin. Ji ber we vî bajarî gelek tişt winda kirin. Bihêlin bile ev bajêr pêş de here. Çarçoveya restorasyona Sûriyê de kevir û dîwarên ber bi rûxandinê ve diçû dest bi nûkirinê kirin. Dor û pêş Sûriyê wê bikin xeta kes, ango park û seyrangeh. Lê gelek rûniştvan bifkarin ku gel vê taxê herin ciyekî din wê nestirin ji ber feqîriyê. Valla em xelkê nabajêr û em ji ber nabajêr xanî wexta xirabûne 5 salê me mibrane. 5 sal mibrane xanî me xira jî nebiye. O kiriya me jî nade û xwedê em perîşanin xanî kirê dene. Em nikan kiriya xwe jî ödemişkin. Gedê min nexweş e û çar hebgedî wî ne em perîşanin em mexdûrin binê xanî den. Kîja tu ji wî ya kîja mehlê bi kutatê vir? Em ber kerwan serayê ye. Qarşî birincî bîna beyaz bînane adin qatê çarayê me bû. û xwedê aveya îstal me 4-5 sal mibrane em perîşan xanî xelkê dene. Bey vira jî xera dikin. Êca min zevku diherin. Êka ku xira bibe em ê ku biherin. Anka xira be heta cadê li vir însan zî namîne. Yani ber bu hawayekî ev ê komple evê xira bibe. Em ê ku biherin. Gerçekten zî em mexdûrin yani. Hele yekê bîna min mesela ku bi vî neqaşiyê ku ez mücadele dikim ez zevkî dikim ne îşkî ne emelkî. Bi gedê min ê qîzînin û öğrencîn zî. Hem çavab bikin. Ana ku em ji vir derkevin em ê çavab bikin. Ji ku ji derê derketina çi dikin? Haya ve jê heye? Ew zî li mala ji xwe digerin, lakîn mazî ku pê hesiyane ku xanî xirat bibe ku ihtiyacî heye, hêla din zî xanî ku heta anka ku pêncî bû kirine 100. Wan zî zêde kirine. Walla hinî axir ku heywana ku dikirine ev ya artık heywana jê derxistinê boya badana kirine ku insana dikirine ku ji bin didine kirê. Kiriya li vir zî kirine 300-400 milyon pere. Ana ez harim günde xwe zanî wala qebûl nakin. Kî te qebûl nake? Gundiyê min. Qebûl nakin. Em ji wê raviyên hatin li vir em ji vir birabin zanî. Ji xwe tişkiye mikin. Wallahî em mesela şahsê min e zanî. Ez 6 nüfusim zanî. İdare me tineye. Qet tineye. Xweda dibîne. Serveta min 15 milyon pere me heye. Xweda zana ew jêba min de xweda dibîne. Bu xanî jî xera kirin 5-6 milyar û nîv dan. Merakî jî nedan golanî çîkli. Em rê komkê em dixwin. Em rê dehna tisîn nixîne. Projeya restorasyon û avakirina parkên li dora Sûrê 6 mehan dewam bike. Waliya Amedê got dema turîstek hate bajêr bi xêra vê projê dikaribe dora Sûrê bi meşê bigere. Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.